Toxumek 7000 salan li bajarê Amedê hat ceribandin. Cotyarên gundên derdorê bajarê Amedê toxuma genim 7000 sal berê li bajarê Qeyseriye di xebata kolandina erdî de di nava kupekê de hatibû dîtin çandin. Vêga ew tene gîştine wê êdin biçînin. Cotyar ferqa vê toxumê ji toxumên din wîsatînin ziman ku di nava daneyekî de bi sedan dane dora 205 derdikevin. Dema Çînê de jî ji sedî pêncî kar dihêle û gelek bi berekete. Vî genimî sal me nû çinandiye em verimkî pir jê hew dikin yanî di seraniya tonkîra, donimê seraniya tonkîra. Bi rastî genimekî awa 20 sal ez nav çîvçîtiyê de me genimekî awa ez no dibînim. Yanî di hundirê weşî de weşî havêtiye. Weşîkî em bêjin biye 5 weşî ya jî 6 weşî. Yani genimekî têrin de boya wî jî yani qama wî bisap e pir baş e yani genimekî awa min nediye înşallah vermekî xweş bide yani. Cotyar ji bo vê toxumê dibêjin toxuma bapîran. Cotyar ber vî buharê tene davêjin erdê û dajon. Demekî av didin. Duvre avdanî nakin. Lewra dibêjin zêde av naxwaze. Şîlî nebêjî dema Çînînê wê dirêj e û qama wan jî ji genimên din cuda ne. Me 35 donim me hajotiye. Toxum jî li gora van genimê me dina me hindik avêtiyekê. Mesela bêjin toxumê dina em donimê 30 kilo didinekê ev ya me 18 kilo dayekê. Gübrê li gora êdina me hindik dayekê. Yani maliyeta wî li gora êdinê hemen nîva nîvî ye ama pir di ser êdina ra xuya dike. Rind e genimekî tê rind e yani. Genimê ku jê ra dibêjin genimê ê bapîra bi bejna xwe gelekî bilind e. Ji ber vê yekê jî ji bo heywanan jî ka zêde tê bidestxistin. Li derdorê bajarê Amedê jî dora 400 donim hatiye ajotin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.